Bilê rewşa deriyê Pêşxabûr herwiha reftarên pkk ku bû egera girtina deriyê Pêşxabûr Doktor Ehmed Şewqî akademîsyen mêvanê min li stûdyoyê dembaş Doktor Ehmed. Doktor niha berpirsyarê deriyê Pêşxabûr Kek Şewket Berbiharî destnîşan kir bi daxuyaniyekê bo Kurdistan 24 jî ku hatiye şandin ji îro ve dest pê kirine. Xelkên ku derbasî Rojavayê Kurdistanê ne, hilgirê îqameyên biyanî ne ê Ewropî, her wiha ê ku îqama way Başûrê Kurdistanê heye lê bi seredan çûne Rojavayê Kurdistanê dikarin ji deriyê Welîd vegerin. Vê sekna Herêma Kurdistanê girêdayî vê pirsê tu çawa dinirxînî? Ev dema te baş bê Kek Cemal û her wiha silav ji bo hemî temaşevanên Kurdistan 24. Berî giya ev der yanê ev deriyê Fîşxabûr hate girtin xuya ye sedem çi ye û ji bo çi hat girtin. Ev Herêma Kurdistanê hir û statuyeke xwe heye yanê serweriyek xwe heye. Serweriya Herêma Kurdistanê di nav serweriya Iraqê de jî weke welatekî federal yanê tê naskirin. Ev êrîşên ciwanên şoreşger wek Kek Elî Teter yanê xuya kirî hêrîşên binpêkirinê binpêkirina yasaya navdewletî ye. Û karekî ne rewa ye bi hemû pîvanên yasaya navdewletî û bi pîvanên dan û standinên navdewletî yanê global. Eva îro welatekî cûda ye, Iraq e navî xwe û bi ser Iraqê ve jî Herêma Kurdistanê ye, federal e, distûrî ye yanê kiyanekî distûrî ye, hatiye naskirin û li ser qada navdewletî jî Herêma Kurdistanê wek xwedî statût û serwerî tê naskirin. Îro tu va êrişê bikî yanî tu li welatekî din î te xwestî nexwestî tu li welatekî din î. Tu ji Sûriyê yî. Sûriye her çiqasa yanî şerê navxweyî tûj tund tê de heye bes ta niha ser yanî Sûriyê jî sînorê xwe heye. Nabê tu wa sînorî derbas kî. Doktor niha ev grûba ciwanên şoreşger. Ku li ser xaka Rojavayê Kurdistanê ji ber ku kiryarên ku kirine têne nasîn, êrîşên ofîsê, ENKS, girtina çalakvanan, êrîşkirina ser çalakvanan, êrîşkirina ser ala Kurdistanê ya pîroz, revandina zarokên ji 18 saliyan biçûktir, lê êrîşa hemberê deriyê sînorî ku weke deriyê jiyanê bo Rojavayê Kurdistanê tê binavkirin. Yanî çawa dikarê asayîşa Rojavayê Kurdistanê bi xwe rê bide vê yekê? Ev pirs di serê xelkê de ye û vê pirsê ji xwe dikin. Niha ev tişt giş girêdaye ev di Kek Cemal. Ev tevgera ku tê naskirin bi navê Ciwanên Şoreşger tevgereke çêkirî ye ku karê Partiya Karkirê Kurdistanê reş di hundir Rojavayê Kurdistanê de bike. Eva rastiyeke nabê kes jê birevê yanê. Ev tevger ew Rêveberiya Xweser ya ku tê niha heye li Rojavayê Kurdistanê dibê em nikanin ti sînoran ji wan re nînin. Eva derewek mezin e yanî vir û fîteke mezin e yanî. Revandina zaroka neçarkirina xelkê ku bibin yanî ev ciwanên her ser 18 saliyê de jî bibin leşkerê wan ev partiyek wir îdare dike ne ji mafê wan ye dê hev tiştî yanî ev binpêkirinin tên kirin hemî girê girê bide bi êrîşa ser sînorê êrîşa ser deriyê Fîşxabûr yanî deriyeke dikeve hundir ciyekî serweriyek xwe heye, statuyeke xwe heye, eva twanayeke bi zanebûn tê kirin Kek Cemal. Baş e niha Rêveberiya Xweser Doktor Ehmed Rêveberiya Xweser dawî a dawî erkê wê ye ku rewşa Rojavayê Kurdistanê, xelkê Rojavayê Kurdistanê bigire ber çavan, gava ku rewşekî wisa rû dide ev gênc ku grûp xwe bi navê ciwanên şoreşger jî bi nav dikin, êrîş dikin bes yanî li hemberî êrîşa wan e. Tu kiryar nayê girtin ku ew nikarin êrîş êrîş bikin, nikarin va kiryarên neyasayî bikin. Yanî Rêveberiya Xweser çawa dikare pejirandina tiştekî wisa bike? Wek min got, min ez û ez tim dibêjim jî eva rastiyek e, yanî nabe kes jê birevê. Ev rêveberiya wek em nav lê dikin rêveberiya xweser ne xweser e yanî. Ev rêveberiya ji ciyekî kûr têye birêvebirin. Yanî ku Kurdên Rojava bana, em bana, me ev rêveberiya bikira mekanî yanî wê tişt gengeşe dibû li ser. Yanî em ka her em çiqas di nakokiyan de ne bi Herêma Kurdistanê re yanî mesela me yê kanîba çareserîk jê re bidiya bes ev rêveberiya têye kontrolkirin yanî di bin monopola Partiya Karkerê Kurdistanê de ye. Yanî çima vê rastiyê em ê veşêrin yanî. Ji ber wê jî yanî pejirandine nepejirandine nikanin tu tiştî bikin. Nikanin tu tiştî bikin hana jê re dêrektîf tên jê re dibêjin hûn kê va karî bikin ji ber yanî hin mafên Kurda ku werin cîbicîkirin ev welatên nerazî ku ev maf hebin li Rojavayê Kurdistanê ji Kurda re Wek çawa Herêma Kurdistanê yanê wekî dibên gav bi gav gihîştin va esteyê maşallah îro yanê welatik e li vir welatik e û yanê zêdetirî welatek ye û ne bi navî welat. Bes ev tişt li navê Rojavayê Kurdistanê were kirin li gor dijmin plan kirî, li gor ew kesên Kurdan ê. Her di vê çerçeveyê de Doktor Ehmed niha diyalogaka Kurdî-Kurdî bi rê ve diçû. Amerîka garantoriya vê diyalogê dikir, piştgiriyeke navdewletî ji bo wê diyalogê hebû, piştgiriyeke raya giştî seranserî Kurdistanê ji bo wê diyalogê hebû, çima bi ser nakeve? Amerîka û piştgiriya Hevbendiya Navdewletî ya li hember DAIŞ'ê bi giştî xwe dan pişt vê diyalogê û xwestin bi ser kevê. Kurdistaniya gî hemiya li çar perçeyên Kurdistanê çi tevgerên siyasî, çi parçî, çi kesên serbixwe yanê ev Tiştekî ji dilê Kurda de bû, hêvî dikirin ku ev diyalog bi rê ve here bigîne encamekê, rêkeftinek pê de bibe ku Kurdên Rojava li hev di bikin. Bes ev diyalog bi serî nebû, bi serî nebû. Ez dibêjim yanê ez xwendinê min jê re heye yanê hana ye, ez naxwazim jî yanê gelê xwe bê hêvî bikim. Ewa. Yanî ev diyalog ê negînê te encama. Ji ber aliyek heye di vî diyalogî de, di va diyalogê de aliyekî veşirtiye. Hewa estengiya çêdikê. Hewa nahêlê hev diyalog bi serî bibê. Hew aliya kî ye? Hew aliya kî ye? Hew aliya her kesek ji mafê Kurda bi rengekî yasayî li gor prînsîpên navdewletî cî bi cî bibin di Sûriyê de li hemberî wê ye. Hew aliya nêlê. Hew aliya yanê yanê me'l esef me'l esef Partiya Karkirê Kurdistanê ye. Ev Partiya Karkirê Kurdistanê alavik e. Dibê aşkere Kurd va partî yanê ne bi ewatêfa lê binirin, ne ku vana evqas qurbanî dane ji bo azadiya Kurdistanê na. Dibê lê binirin wek ev partî bi rengekî real, bi rengekî rasteqîn bibûre. Ev partiya alavik e bi destê dijminên mafê Kurdan. Ev partiya projeyek e, projeyek e yan jî berdewamiya projeyeke emrê xwe 100 sal e. Yanê dema ku Lozan cî bi cî bû Kurd bi ti carî tê de nehatin zikrandin û proje ji wir de berdewam dike ta Partiya Karkerê Kurdistanê. Dibe ev her Kurdek vê zanibê û zanyarên Kurda jî vê zanin lê hin hene li ser xew dikin, rastiyê nabêjin. Ev e heqîqet. Partiya Karkerê Kurdistanê ji sala 1984 a de ev şerê çekdarî li Tirkiyê ku em kê bi çek û sîleha Kurdistanê xelas bikin, te dî ji Kurdistan ji Kurdistaniya xelas kirin. Ger ger em em rewşa Rojavayê Kurdistanê wisa wekî wêneyekî bidin ber çavan. Niha baweriyek hebû ku Rojavayê Kurdistanê derfetên gelek mezin ê dîrokî bi dest xist. Lê gihişte radeyekê Doktor Ehmed ku Girêspî, Serêkaniyê herî giring, Efrîn, ji dest hate dan. Ji destdana van cihan hemû wekî şaştiya ku li ser erdê tê kirin. Xeletiyên ku li ser erdê hatin kirin bû sedema ku ew cihên giring yên Kurdistanê ji dest hatin dan. Wisa tê şirovekirin ku ji destdana wan xeletiya siyaseta ku hatî birêvebirin bû. Tu çawa dibînî? Di siyasetê de kek Cemal xeletî tune ne. Kiryar bi zanebûn têne kirin. Bi zanebûn ev herêmên ji dest bi rastî Kurdên Rojavayê Kurdistanê yanê di bi xêra şerê li hemberî DAIŞ'ê gihîştin destkeftinên mezin. Yanê em hemî bi hêvî bûn dema hêzên hevbendiya navdewletî dest têwerdana leşkerî kirin di hundir Sûrê de di riya şerê Kobaniyê û vir de de tedî Kurda Kobaniyê rizgar kir û deverên din rizgar kir û bi mêranî Kurda yanî rasteqînê yekem Kurda êrî şerê li hember DAIŞ'ê û terorê kir. Bes di pişt re çima hev yanî bû Kurd li seranserî cîhanê belav bûn, navê wana bi rindî, bi xweşî yanî wek kesên şervanên li hember DAIŞ'ê. Bi zanebûn, bi zanebûn hev tiştê ji Kurdan re wek încaz em dibêjin, wek destkeftin, wek serkeftin hatin dorpêçkirin û ji navaroka wê hate pûçkirin. Navaroka wê hate pûçkirin. Ji ber wê jî Efrîn çû. Eva ne xeletiyek e Cemal. Eva siyaset in, metodîk in, sîstematîk in, damezrawe ne. Yanî bi zanebûna ev tişta hat kirin em bêçare hiştin. Em bêçare hiştin. Niha metirsîn heye bi rastî em di pirsgirêka Sûriyê de tune bibin. Ev jî ji dest kê ye? Ji dest ev kesên alav in bi destî ev dijminê Kurdan. Spasiya te dikim Doktor Ehmed Şewqî akademîsyen ku tu mêvanê me bû. Ez jî te gelek spas dikim ji bo vê mêvanderiyê kek Cemal.